Bismillahirrahmanirrahim. Ey avan kafirê layîq û demokrat. Got hûn xwe bi şirkê ve digirin. Layîqlik û demokrasî şirk e, kufr e, taxûtîtî ye. Çima hûn behsa vê keçika şeş salî dikin ku di nav wa de qewimî ye? Yekî ji wa keça xwe ya şeş salî goye dibêjin heger rast heger vir. Welo bila rast jî bê. Got daye mêr hûn li ser vê disekinin. Hûn vê ecêb û mezin dikin. Ev ê hano bila yek bê bila do bê bila sed bê. Bi seda bila qewimî bê sed. Lê bi milyona vanê alim, mala ê diyanetê, ê terîqeta, ê mektebê wey îlahiyatê, vanê televîzyona, van alimê bel'em. Got ayetê Allah Teala difiroşin ew êdî bi hezaran e bi milyonan e. Ayetê Allah Teala eşkere nakin. Heq û batilî tevlî hevdû dikin. Xwe bi va partiyê weke we ê şirkê layîq û demokrasiyê bi xwe digirin. Çima hûn behsa wan nakin? Yani ya keçikê yek qewmî ye, du qewmî ne, bila sed qewmî bê. Ê wilo. Lê ev tişta ecêb û mestir ku heq û batil tevlî hevdû dikin weke alimê fileh û yehûdiya ku heqîqetê Tewrat û Încîlê diveşartin ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhisselatu weselam ku di Tewrat û Încîla xwe de dîtibûn û diveşartin ji milet re nedigotin ev alim û terîqet û diyaneta ku we ava kiriye ew jî ayetê Allah Teala Diveşêrin, difiroşin, heq û batilî tevlî hevdû dikin. Xwe ji taxûtê weke we xwe dûr nakin. Her carê partiyek wê werê xwe bi wê partiyê ve digirin û hemû partî jî layîq û demokrasî ne. Kufr e û şirk e, taxûtîtî ye. Çima hûn behsa vê nakin? Wa bi hezara ye. Naxwe derdê we ne ew keçika şeş salî ye. Hûn ne semîmî ne. Hûn derewa dikin, hûn vira dikin. Hûn êrîşî di hinceta vana de hûn êrîşî Îslamê dikin. Xaya we çi ye? Ev partiya reqîbê we hûn hemû partî û reqîbê hebin evanê layîq û demokrasiyê. Yek jî bi navê Îslamê nîne. Hemû jî çiqa xwe bi Îslamî bidê nîşandan jî vira dikin, derewa dikin. Tev layîq û demokrat in. Halê hazir bi va terîqeta, bi va diyaneta hatiye îqtîdarê. Hûn dixwazin vî miletî ji pêr we pey we qut bikin, êdî hûn wene îqtîdarê. A xaya we ev e. Ha siba ku hûn wene îqtîdarê de ev li alim û diyanet û ev terîqet zehfê we wê alîkariya we kin. Lê belê alim hene ku hevatiya we nakin, bi layîqlik û demokrasiyê nerazî ne, a di hebs û zîndana de ne.